Mend Haco, endamê Komîteya Piştgiriya Kêm Neteweyan di Komîteya Destûra Sûriyê de li gel min e. Kek Siyamend bi xêr hatî roj baş. Me hinek xalên ku şanda hikûmetê pêşkêş kirine anîn ser ekranê. Li ser vê çi tê gotin, aliyên din çawa difikirin? Hûn zanin ev du roj e ku grûpê nêzîkî nîzam û nîzam em dizanin deh nasnama Sûrî hate guftûgokirin. Pêşneyar civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê pêşneyar dabû. Her roj grûpek pêşneyar didê. Deh grûpa civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê îro nîzam bû û di her du xala de Tiştekî kurt yanî tiştekî zelal xuya dibe. Di Sûrî de dibêjin netewekî tenê di Sûrî de heye ew jî netewê ereb e. Zimanekî tenê di Sûrî de jî Sûrî de heye ew jî zimanê erebî ye. Çandeke tenê di Sûrî de heye ev jî çanda erebî ye. Kurtî ev her du rojê guftûgo bûne vê ji aliyê nîzamê û grûpa civaka sivîl tênê ziman. Ji aliyê dî ve roja pêşî rêkberî xalek pêşkêş kir sistêma hikûmetê dûr de zelalî hate xuyakirin ku rêkberî demokratiyê ji bo Sûrî dixwaze, yasayiyê dixwaze û mafê mirova dixwaze were parastin. Berevajî tiştê nîzam û rejîm û grûpa civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê dibêje. Di mudaxeleyê xwe de em dizanin rengê bi rê ve diçê ez dixwazim ku şirove bikim. Wek em got her car grûpek pêşneyarekê nivîskî pêşkêş dike û ser wê guftûgo çêdibe. Mudaxele aliyê dî dikin. Yanî pirsa dikin ser wê nivîsa reşnivîsa tê pêşkêşkirin. Îro weke we got zimbolên welat bû, naverokayê we anî ziman, tiştek nayê guhertin, ala ala Sûrî weke xwe dimênê, sirûda netewî weke xwe dimênê û talî dibêjin bes ereb li vî welatî hene. Pir rengiya Sûrî inkar dikin, inkariya hemû netewê dî xeyrî ya ereb inkar dibê û li gora qaxizê wana kê kurd di Sûrî de nînin yê ve her du grûpê pêşkêş kirî. Berevajî wê nîza rêkberî Rexne tund li ve her du reş belkê pêşkêş bûne kirin û gotin bêhtir pirrengiya Sûrî anîne ziman, anîne ziman ku netew nedî, ol nedî xeyrî ola misilman e yanî xeyrî netewê ereb e hene û divê mafê wa jî were parastin destûra pêşerojê ya Sûrî. Kek Siyamed baş e. Helwesta we teqrîben yanî hema hema min bêje te behs kir me fêm kir çawa ye. Alî din çi dibêje? Meselen Pederson, şanderê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûrî li ser vê proje yan jî li ser vê wereqeya ku şanda hikûmetê pêşkêş kirî çi dibêje? Hûn zanin Neteweyê Yekbûyî mafê wan nîne nerîna xwe bidine xuyakirin. Dewreke tenê yê Neteweyê Yekbûyî heye Civîna hazir bike, serokê her du şanda lev werê ser xalê werine guftûgokirin, bes wekî dî pêrezin û netewê yekbûyî muraqebe dike. Heta mudaxela nikarê bike, ji mafê wî nîne mudaxela bike di va civînê ha de weke muraqib e û ev rastî mişkileke mezin e di vê biryara 22 54 ku netewê yekbûyî Xeyrî civînê hazir dike, civan dideynê, piştî levhatinekê bi her du aliya re, dûv re heqê wan nîne mudaxele bikin yanî rexne jî bikin. Ji ber lo jî ez bawer nakim Peterson nerîna xwe bide xuyakirin û neteweyek wî jî nerînê ser va qeza qaxeza wê nedine xuyakirin. Hûn gelekî ji hev dûr in. Yanî meselen naveroka projeya belgeyên we pêşkêş kirine, yên hikûmetê pêşkêş kirine yanî 180 derece ferq di navbera we de heye kek Siyamen. Baş e hûn ê bike yanî her du alî wê bikaribin li ser çi xalan li hev bikin. Hûn zanin nîzam naxwaze ev danûstandinê ser destûra Sûrî bi rê ve herin û pêşketin çêbê. Loma jî va belga pêşkêş dike. Dixwaze bêje Ti guhertin ez ne hazir im bikim di siyaseta xwe de, ez naxwazim destûreke nû ji bo Sûrî çêbê û em dizanin ji roja pêşî ve ku nîzam mişkileke wê mezin heye. Heke bi rastî cidî ser destûreke. Ji bo Sûrî guftûgo bike divê yanî biryara 2254 dibêje divê dûv re yanî pêşî destûrek çêbê, hikûmeteke demkî çêbê, piştî vanakê hilbijartin çêbê û nîzam zanê ev bûn taliya wê ye divê ser desthilatê biçê loma naxwazê bi rastî gaveke tenê hemberî rêkberiyê were û dixwazê bêjê em ê wisa berdewam kin tiştek Guhertin pêwist niye, welatekî demokratî ye Sûrî, mafê hemû mileta tê parastin tevl û reşnivîsê pêşkêş kirine îsbat kê ku ev recîma ha xeyrî ereba pê ve di Sûrî de nabînê û naxwazê ti guheretin destûrê de ne di siyaseta wa de çêbê. Di roj man, îro 23 mehê, 25 mehê dawî li vê gera heftan tê, îhtîmale were dirêjkirin? Na ez bawer nakim. Lev hat yanî her du serokê wefda û netewê yekbûyî pêş ez in lev hatine çar roja guftugo bikin. Sibe wê rêkberî pêşneyara wê heykeliya dezgehên welat wê reşbelkekê pêşkêş bike ji bo ser werê guftugokirin. Dûv re roja pênca wê Peterson meyzênê çi nêzîkbûn heye di neqibêna va qaxeza yanî danûstandinê bûwe li kû dê digihine hevdû li gora wê yanî got plana neteweyek wî ew e ew nuqtê nêzîkbûnek heye biryarek serwerê standin bes weke we jî anî ziman dûrbûneke gelekî mezin heye û ev jî hedefa nîzamê. Nîzam dixwaze bide xuyakirin xalek nîne ku em nêzîkî hevdû ne loma jî va Xalê ha vê nîqaşa ha û va reşbeliyê ha pêşkêş dike. Ez bawer dikim di vê civînê de jî wê ti nêzîkbûn çênebe ser xaleke tenê ya bingehîn ya destûrê levhatin wê nebe û di vê netewê yekbûyî cidî bifikirê ma karê va danûstina vî rengê ha berdewam ke. Yanî divê bifikirê alternatîvek hebe ji biryara du 22 54 Alternatîv, pêşneyar hene, 22 54 pêşneyar hene. Weke mînak pêşneyarek heye dibêje divê neteweyê yekbûyî bi xwe ji ber nîzam nehazir e ji bo destûreke nû, xalên bingehîn, şeş heft xalê bingehîn ew binivîsênin û li gora wa xalên bingehîn di wê çorçevê de licna destûrê ev 45 kesê ha destûrekê hazir bikin. Ev pêşneyarek e. Hineke dî pêşniyareke dî heye dibêje divê konferenseke navdewletî çêbê. Ew welatê dewreke wa Sûrî de heye. Rûsya, Amerîka, Tirkiye û welatê dî heta Kurdistana Iraqê hikûmeta herêmê tê de pêşdar bibin û pev re Biryarekê ji bo destûrê yanî bo pêşeroja Sûrî rengê sistêma pêşeroja ji bo Sûrî ew biryarê bisên ew karin belkî xalne bingehîn yê destûrê ser lev werin û dîsa bidine vê licna destûrê bêjin ev xalê giştî yê bingehîn yê destûrê bikine destûrek. Mînak hene em dizanin piştî Herba Alemî ya Duwa li Elmanya wisa bû. Amerîkî, Ferensî, Brîtanya 12 xalên bingehîn yê destûrê hazir kirin, dane licna komîteya ji parlamentê Elmanî hatibû teşkîlkirin û gotine wana ke divê destûrek di vê çarçovê de were nivîsandin, pêşniyarek heye bê divê ji bo Sûrî jî tiştekî wisa bê. Belê. Gelekî spas Siyamend Haco endamê Komîteya Piştgiriya Kêm Netewan di Komîteya Destûra Sûriyê de ji Cinêvê.